پێدەکەسە جارێک دن ئۆفیسە خۆل باژارێک کۆبانێ vekir بامەدە بوونا هەژمارێک ji alîgir û kesayetiyên serbixewn û nerên enekese Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye PDKS ofîsa xwe bajarê Kobanê vekir endamê Komîteya Navendiya PDKS Alî İbrahîm ji Kurdistan 24 ragihand vekirina ofîsa PDKS pêngavek baş ji bo pêşxistina yekirêziya di nav mala Kurdî li Rojavayê Kurdistanê ye. Partiya Demokratîk Kurdistan Sûriye ofîsa me dibe sedemekî yanî kevirekî ji wê qonaqê gudayîn û salînên Kurdî navmala Kurdî em biyekin ku em Kurd hemî dikanin di nexşeya roja Sûrî da di pêşeroja Sûrî da em bi yek dest bin da dikim em armancê bixebin. Di baweriya me da wekû Partiya Demokratîk Kurdistan Sûriye heya Kurd ne bi yek bin em ti carî nabine armancên xwe. Ne tenê Encumena Niştimaniya Kurdî, ne tarî, ne tenê partiyên dîn dikanin miletê Kurd bi rêva bibin. Tenê rêxistina mala Kurd, hemî aliyên Kurdî beşdar bibin, em yek deng û yek helbêst bin, em dikanin mala Kurdî bigine armancên xwe ku miletekî li ser axa xwe ya dîrokî jiyan dibe, di nexşerêja Sûrî ya pêşeroja Sûrî da dam dikanin mafê Kurdan yê dîrokî wekû miletekî li ser axa xwe jiyan dike em biçespîn. Di 24 mijmêran de firokên Rûsya not û pênc jêrî şkê dijî çekdarên Daişê li biyabana Sûriye